Playên germê tenê li bajaran bêhna mirovan naçikînin. Di heman demê de dibin sedemê şewatên mezin û demdirêj. Li bajarên Bolu, Denizli, Manîsa, Mola, İzmir û gelek deverên din şewat didomin. Tîmên vemirandinê li Esman û Erdê karên xwe didomînin. Li Bakurê Kurdistanê bi rojana şewata daristanên Çewlîg û Licê didome. Hewlên vemirandinê li Çewlîg û Licê bi awayeke lawaz didomin ku dibe sedemê ziyanên mezin. Şewata çiyayê Cîdîk û beriya çend rojan dest pê kiribû didome. Lê hin dîmenên ku dikevin torên civakî serbazên artêşa Tirkiye ku li navçeyê ne dibêjin ew şewat bi avêtina guleyên top û hawanan derketiye ku rojane berdewam e. Benzer şekilde Cüdile Gabar'daki yangınlarda Parlamenterên YSP yên Şirnexê ji din xuya kirin, şewat ji hêla serbazan ve hatiye derxistin û rê naye dayîn ku gundî û jingeparêz agirê vemirînin. Pirsgirêkeke din ya jingeh û daristanan li navçeya Milas ya Molayê didome. Kompanyayeke Tirkiye bi armanca dîtina madenê molata birîna daristanê wergirtiye û gundiyên Akbelen û çalakên jingeparêz bo astenkirinê hemû hewlên xwe didin. Hewlên astenkirinê di navbera çalak û hêzên serbazî de dibe sedemê pevçûnan. Serbazên ku parastina kompanya birîna daran dikin hemberî çalak û gundiyan gazên rondikirêj û ava tund bikartînin. Li gor agahiyan di encamê de 20 kes hatine binçavkirin. Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu û hejmarek parlamenterên Partiya Karkerên Tirkiye û Partiya Çapa Kesk YSP piştgirî didin çalakiyan.